Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dembaş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr sisê ye fermo ser nûçe. PD ser maleke Kurd li gundewarê Dirbêsiyê de girt û ciwanek birîndar kir. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê daxuyaniyek taybet derbarê kiryarên PYD'ê derheqê wê malbata Kurd li gundewarê Dirbêsiyê derxist û tê de êrîşa PYD'ê hovane li ser wê malbatê şermezar kir. Pentagona Amerîka hizra wê çendê dike ku hêzeke piçûk ji bo lêdana rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriyê li nava xaka Iraqê ava bike. Îsraîl gundewarê Şama paytexta Sûriyê mûşekbaran kir di encamê de çend serbazek birîndar bûn. Dem baş. Çekdarên PYD'ê şeva duşema borî demjimêr yekê şevê di ser mala Hisên Mûsa El Ferec El Elo welatiyê gundê Dikok li gundewarê bajarê Dirbêsiyê de girt Bi mebesta çarneçarkirina her du zarokên wî ji bo leşkeriya neçar. Ji dereke nêzîk ji malbata ji malbatê eşkere kir ku PYD'ê bi guleyan êrîşî mala wan kir û di encamê de kurekî Hisên Mûsa bi navê Yûsif Hisên Mûsa birîndar bû û niha jî di nexweşxaneyê de ye. Ciwanê bi navê Yûsif Hisên Mûsa El Elo 30 salî ye, xêzandar e û bavê du zarokan e û PYD'ê xwestibû bi darê zorê wî bibe leşkeriya neçar. Di vê derbarê de Emîdariya Giştî ya ENKS'ê daxuyaniyek taybet derbarê kiryarên PYD'ê derheqê malbata Kurd li gundewarê Dirbêsiyê derxist tê de êrîşa PYD'ê ya hovane li sê li ser wê malbatê şermezar kir. Di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye ku di vê dema ku miletê me Di bardoxeke sext, jiyanî û rewşeke metirsîdar û pir li tirsê de ye. Ji ber gefên Tirkiyê li ser herêmê, diviyabû PYD gavna berev yekîtî û yekrêziya navmala Kurdî bavêje. Hêzeke çekdar ya PYD roja sêşemê 25 ê duwazdehê 2018 an piştî nîva şevê bi ser mala Hisên Mûsa ji gundê Dekok yê ser navçeya Dirbesiyê de girt û li ciwanan geriya bi mebesta revandina wan ji bo leşkeriya xwe ya neçar. Di wê demê de Çekdarên PYD'ê bi guleyan avête ser mala Hisên Mûsel Elo, kurê wî yê bi navê Yûsif birîndar kir. Piştî birîndarbûna wî, PYD'ê ew girt û di rewşeke birîndarî dijwar de radestî malbata wî kir. Malbata Yûsif piştre ew veguheste nexweşxaneya bajarê Hesekê ji bo wergirtina çareseriyê. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de Ev kiryara grûpa çekdar bi tundî şermezar kir û da zanîn ku ev kiryara PYD'ê dikeve çerçoveya binpêkirinê li dijî mafê mirovan û daxwaz ji PYD'ê kir êdî hew kiryarên ne mirovane û ne berpirsyar derheqê miletê me de bike û bang li hêzên Kurdistanî û rêxistinên mirovî kir û daxwaz ji wan kir ku fişarê bikine ser PYD'ê da ku dev ji van kar û kiryarên xwe bi awayekî temamî berde. Di çend rojên borî de hevdîtin navbera PYD û rejîma Sûriyê de hatine encamdan. Wek gavne niyazbaşî derbarê rejîma Esed, PYD 20 çekdar ji girtiyên rejîmê ji zindanên xwe serbest berdan. Hevdemî hevdîtinan di navbera her du aliyan de, PYD hejmarek girtiyên rejîmê ji zindanên xwe serbest berdan. Jêderine nêzîkî rejîma Sûriyê doh eşkere kir ku wek gaveke niyazpakiyê beramberî rejîma Esed piştî hin hevdîtinan ku di çend rojên bihurî de hatine encamdan, îstixbaratên PYD'ê hejmarek girtiyên leşkerî yên rejîmê li bajarê Qamişlo ji zindanên xwe serbest berdan. Heman jêderan ji malpera Basnews re eşkere kir ku ew girtî yên hêzên berevaniya xweser yê ser bi rejîma Esed ve ne û hejmara wan 20 çekdar bû. Li aliyekî din jêdereke ser bi PYD'ê ve roja duşema borî eşkere kiribû ku hevdîtina PYD'ê û rejîma Sûriyê derbarê gefên Tirkiyê bi êrîşî Rojhilatî Feratê ango deverên Kurdistana Sûriyê bi serpiriştiya Rûsya û Îranê hatine encamdan. Jêdere ku nexwest navê wê were eşkerekirin ji Basnews re tekez kir ku rejîma Sûriyê ji PYD'ê xwestiye ku hemî deverên Kurdistana Sûriyê radestî wê bike beramberî ku rejîm rê li ber derbasbûna Tirkiyê bo deverên Kurdî bike. Serbar kir ku rejîma Sûriyê bi tundî daxwaz kiriye wekû bi nav kir desthilatdariya niştimanî li bakurê Sûriyê vegerîne jêr kontrola xwe û cardî sazî û desthilatdariya rêveberî û ewlehî û leşkerî yên rejîmê vegerin wek berê wekû çawa beriya şoreşa Sûriyê. Hevdemî wê yekê di berdewamiya pêwendiyan de di navbera çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve û çekdarên rejîmê sîxoriya wê li çargoşeyên ewlekarî li bajarê Qamişlo û Hesekê û xalên hevdîtinê li gundewarê Helebê. Di her du rojên borî de desthilatdariya rejêma Esed roja yekşema borî li bajarê Qamişlo xwepêşandanek birêkxistin kir, destwerdana Tirkiyê li bakurî Sûriyê wekû rejêm dibêje şermezar kir. Li gorî jêderên xwecihî ji Qamişlo, xwepêşandana alîgirên rejêmê ji taxa Tey ta filkeya Seba Behrat ya navenda bajêr bi rê ve çû. Beşdaran wêneyên Esed û alaya Be'sa Sûrî û sloganên Na ji destwerdana Tirkiyê di Sûriyê de û miletê Sûriyê tev yek in hildan. Di çend rojên borî de Amerîka xwest rêkeftinekê navbera Tevdem û ENKS'ê de encam bide û di nav de derbasbûna leşkerê roj û hemahengiyeke ku her du hêzên Kurdistana Sûriyê di bin siya projeyeke Amerîkî de bike û rê li ber gefên Erdogan bigire, wekû hin berpirsên Amerîkî eşkere kirin. Lê serkirdayetiya PYD'ê ew projeya yekrêziya mala Kurdî red kir, ta bi wan danûstandinan red kir û niha berê xwe daye rejêmê da ku rêkeftinan pê re bike û qelen jî dê di rojên bên de were eşkere kirin. Raporteke rojnameya New York Times ya Amerîkî tekez kir ku Pentagona Amerîka hizra wê çendê dike ku hêzeke piçûk ji bo lêdana rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriyê ji li nava xaka Iraqê ava bike. Jêderekî leşkerî yê Iraqê ragihand ku Amerîka wê hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne û li Iraqê bi cî bike ta ku ji nêzîk ve operasyonan li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê encam bidin. Li gorî raporteke rojnameyeke erebî ji jêdereke leşkerî yê Iraqê gotiye ku derencamên amejeyan di çend rojên borî de aliyên Iraqê gihiştine wê baweriyê ku hêzên Amerîkî yên ku biryar e ji Sûriyê vekişin wê berev Iraqê ve birêkevin. Wî jêderê leşkerî got jî ku ew hêzên Amerîkî yên ku ji Sûriyê vekişin wê berev du bingehên leşkerî li Iraqê birêkevin. Bingehê yekê li Herêma Kurdistanê ye û bingehê duwem bingehê Eyn El Esede ye ku ji bajarokê Bexdadî yê ser sînorê Iraqê û Sûriyê ye. Jêderê leşkerî Serbar Kuru got ku aliyên Iraqî gihiştine wê baweriyê piştî ku Donald Trump biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê da û tevaya amajeyan nîşan da ku ew hêzên Amerîkî wê li Iraqê bicî bibin. Rojnameya Erebî di raporta xwe de got ku hêzên Amerîkî li biyabanên navbera Iraq û Sûriyê de bi bê lêveger û hemahengî hatûçûnê di navbera Sûriye û Iraqê de dikin û berdewam manorên leşkerî encam didin. Û li ser bicihbûna hêzên Amerîkî li Herêma Kurdistanê berpirsyarên Herêma Kurdistanê ragihandin ku heta weke niha Amerîka ew ji bicihkirina hêzên xwe li Herêma Kurdistanê agadar nekirine. Û raporteke rojnameya New York Times ya Amerîkî tekez kir ku Pentagona Amerîka hizra wê çendê dike ku hêzeke biçûk ji bo lêdana rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriyê li nava xaka Iraqê ava bike. Ji aliyê xwe ve du berpirsyarên leşkerî yên Amerîkî gotin ku di dema niha de bijardeya veguhestina hêzên komandoz yên Amerîkî bo Iraqê li ber dest e da ku êrîşan li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê encam bidin. Îsraîl gundewarê Şama paytexta Sûriyê mûşekbaran kir û di encamê de çend serbazek birîndar bûn. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku şeva borî Îsraîl bi ser asmanê Lubnanê ve çend mûşekek arasteyî gundewarê Şama paytexta Sûriyê kir. Armanc ji arastkirina mûşekan embareke çek û teqemeniyan bû. Di encamê de sê serbaz birîndar bûn. Ji aliyê xwe ve artêşa Îsraîlê di twîtekê de li ser Twitter belav kir ku mûşekên Îsraîlê yên ku arasteyî gundewarê Şama paytexta Sûriyê hatin kirin, armancên xwe bi cih anîn. Îro li kampa Qoştepe ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê dibistana Qamişlo ya Navendî bi hemangî gel Navenda Guhpêdana Civakî DOSA ya ser bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve pêşangeheke şêwekarî bi hev re vekirin. Di wê pêşangehê de behremendiyên qutabiyên dibistana Qamişlo ji polên 10, 11 û duwazdehê ji asta navendî wek guhpêdan û geşepêdan û piştevaniyekê ji qutabiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê re hatin pêşkêşkirin, hejmarek rêxistinin li kampê kar dikin, mamosteyên her sê dibistanên Qamişlo, rêveberî rêveberî û karmendên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî tê de beşdar bûn. Cem talabê me pêwîst e em wahebê em karibin istimrar bikin em ê çawa teşcî bikin ser va wahebe ji ber wê yekê em arada hema ji wan re vekir em wa teşcî bikin va zarokê me ji ber bi rastî jî zanin medarisa debçekî wilo madde gotî ev funûn wek em bijin riyada çekî ehmal dibe cem zarokê me ji ber ku me got em ê maradekê ji wan re çêkin ji wan re teşcî bikin û istimrar bikin va wahebe xwe înşallah mustaqbalekî baş em pîşa va zaroka dibînin. Ku em karibin we tercîh bikin ser vê mehê bêne ser me. الدرس. Em wekû merkeza dosa merkeza efwan kufur efwan wekû merkez mujtema'î li vê dê ji aliyê dosa ve daîra rîaya îctîmaiyê ve birê vedişê bi tensîq digel medresa sanewî û vê merkezê me xwest me'redekê ji va zarokan re çêkin ew tilabê ke mewhîbe li cem wa heye mewhîba resm li cem wa heye me xwest weke teşcîekê ji wa re vê me'redê çê bikin ke berdewam bin ser vê mewhîba xwe û mewhîba xwe bêhtir bitewirênin. Her wiha li Kampa Qoştepeya Penaberên Rojavayê Kurdistanê û li dibistanên Qamişlo yên seretayî û amadeyî, pêwîstiyên xwendevanan ji çente û kelûpelên dibistanê îro li ser wan hatin belavkirin. Li gorî peyamnêrê Rêbaz li Kampa Qoştepe ew kelûpelên dibistanê ji aliyê rêxistina UNICEF ve hatine pêşkêşkirin û îro li ser polên yekem ta çarem ve hatin dabeşkirin, biryara sibe li ser polên pênc ta nihan ve heman kelûpel û qirtasiye werin dabeşkirin. Hejmara giştî li dibistana Qamişlo 1815 qutabî ye û hemî jî dê sûdê ji wê alîkariya UNICEF bibînin. Şopînerên me hêja bultena demjimêr sê bi dawî hat. Her şad û bextewer bin.